hûn dizanin yani dewleta Tirk bi bahaneya Qendîlê û Şengalê herêma Kurdistanê niha dibin dagirkerî û êdîşa dewleta Tirk de. Îro yani ez niha dema ku ez vê xelekê tomar dikim, xelek necindiyê îro 26 Ağustosê 26 Tebaxê 2024 ez ê vê dîro ez carna dibînim ku hinek birader yani ji mir vîdeo dişînin ku ev vîdeoyên han ev nerînên han di nava civaka Kurda di nava sosyal medya de tê belakirin, xelk guhdar dikin. Bi rastî spas dikim. Kêfa min tê ku Kurdê me van nerînê han dişopînin, van nirxandinê han dişopînin, nêzîkî xwe dibînin, helwest û nerînê xwe dibînin. Ev ji bo me yani ciyê şanaziyê û ciyê serbilindayiyê ye. Hemû kesên ku van nerînê han belav bikin, ez wan spas dikim û hêvî dikim ku ez karibim bêtir helwestên wan, hestên wan, gotin û peyvê wan, nerînên wan derbibirînim û bêjim mebesta me yani ti ne ku yani şöhret û naskirin û yani kêm zêde di nava civaka Kurd de, di nava civaka Ereb de wekî nivîskarekî, wekî romannivîsekî, wekî helbestvanekî ez têm naskirin yani. Temenekî me di nava kar û xebata nivîsandinê heye nêzî 24 sal. Di nava van 24 salê hanê de dwarê rojnamegerî de, dwarê wêje û edebiyatê de helbest dibe, roman dibe, kedekî me heye. Lê ez dîsa cihê minî xweş û ku ez xwe pê dibînim û di nav de dibînim dîsa civaka Kurd e hewl didim heta ji me bê bi zimanekî hêsan, bi zimanekî civakî helwestê xwe, nerînê xwe bigihînim we gelek kes dev davêjin namûsa me, dev davêjin diya me, dev davêjin kerameta me, heta kesê ku nêzîkî min bin jî xwe digînin wan. Ez naz dikim yani li diaspora jî ev çê dibe. Yani tişt miştê ku PKK dike û xwe digîne xelkê wekî hoşeng marîjînal bikin yan jî heta di nava civaka Ereb de yani. Deverên ku ez tê dinivîsînim apoçî xwe digînin, meyla dişînin, helwesta dişînin, meqaleyê hoşeng, nivîsê hoşeng dernexînin lê ev helwestê wan têk diçe. Hinek kes heşayî hazira weke kûçikê har dev davêjin me lê hinek kes jî Kurdin nerînên hoşeng, nerînên bi nirx dibînin, di nav xwe de bela dikin û dubare jî dikin. Ji bo wan hemû wan silav û rêz û hembêz. Gelek spas.